Em kêfxweş bûn bi hatina we dîtina we. Em hêvîdar in ev ev ziyareta ev ev hevdîtina kombûna me bi wesîle xêrê û xweşiyê inşallah. Û car dîsa de ser çav hatin. Tamam. Guhdarin de kerem. Baş, gelek spas. Spasiya we dikim ji bo ew pêşwaziya we û ji bo ku em hatin ba hevdû û heyeta me em û hevalê xwe ji we pêşda kîne pêşdariya delegasyonê dikin. Em sebeba hatina me meseleyî referandumê serxwebûnê li Kurdistana Başûr. Ji bo wî yekî em hinek partiyên Kurdistanî û hinek şexsiyetên hatin ba hevdû û me înîsiyatîvekî pêk anî û me xwest ku cara yekemîn em ê we ziyaret bikin û helwesta xwe ser referandûmê bibêjin û piştgirî ji hemû Kurdan bixwazin, bi taybetî partiya we jî gelek muhîm e li ser vê meseleyê de. Me daxuyaniya wê jî me dît ser vê mijarê û em dixwazin li vê xebatê de bi taybetî him li Kurdistanê bixebitin û gelê Kurdistana Bakur ser meseleyê referandûm wanan agahdar bikin. Em dixwazin raya giştî li Tirkiye bi taybetî gelê Tirk ser vî mesele agahdar bikin û tirsê wan ser vî meseleyê wergirin. Ji ber ku referandûmê li Herêmê Kurdistan daxwazekî demokratîk e, aşîtî ye û heqê mîlletê Kurd e ku ji bo duwarojê xwe biryar bide û ji bo wî jî em dixwazin ne tenê Kurdan li Tirkiye bi giştî her kes hurmetê xwe pêşkêşî wî îradeyê mîlletê Kurd bike. Û em hêvîdar in wekî Partî Kurdan em hêvîdar in ku li referandumê erêyekî gelek mezin derkeve, girse derkeve. Ji ber ku gelê me li Kurdistana Başûr gelek eziyet kişand. Û dema Saddamê de em tenê dixwazin li vê derê behsa ew ê bikin, Enfalê bikin ku 180,000 zêdetir însanê Kurd hatin kuştin. Em dixwazin li vê derê behsa Helebçê bikin û mîlletê me li Kurdistana Başûr gelek qurbanî da. Lê dîsa jî xwest ku pirsgirêkê Kurd li Kurdistana Iraq û bi Iraq giştî bi avakî demokratîk û aşitiyane bê hel kir. Lê mixabin ew mesele pêk nehat. Wa dawî de jî hûn dizanin pêş êrişa DAIŞ'ê her çiqas federasyon yanî em bêjin zankoya ew ê zagona bingehî Iraqê behsa du mîleta dike. Dibêje ku Iraq li du mîletan tê ava kirin. Mîletê Ereb û Kurdan. Lê gelek dîsa tehde çêbû. Ambargoyê aborî hat hemberî Kurdistanê derxistin. Û piştî DAIŞ'ê de jî me dît ku eger pêşmergeyê qehreman nebûana, Kurdistan destê DAIŞ'ê de têk çû. Lê qehremaniya pêşmerge, siyasetê birêz Mesûd Barzanî, Serokê Herêmê Kurdistan û piştgiriya navnetewî ew tişt ew kir. Yanî mecal neda ku ew xirabî carekî din daha were ser mîlletê Kurdistan. Bo wî yekî jî em wî biryarê. Partiyên siyasî li Kurdistana Başûr biryarekî erênî dibînim û dibêjim ku heqê mîletê Kurd û gelê Kurdistan li Kurdistana Başûr heye ku ji bo diwarojê xwe bi xwe biryar bide û heta niha me dît ku Herêmê Kurdistan dikare xwe baştir îdare bike. Parlament pênc car hilbijartin çêkir û aboriya wan jî demekî gelek baştir bû lê ser meseleyê embargo û ser siyasetê hikûmetê Iraq mixabin em gelekî xemgîn in. Piçik aloziyan jî çêbû lê em dibêjin eger mîletê Kurd li Kurdistana Başûr bigihîje armanca xwe ew ê bibe Cîranekî rasterast ji bo Tirkiye, ew ê bibe mînakekî baş ji bo hemû Kurdan li her çar parçeyê Kurdistan. Û çima heqê mîletê Kurd nebe ku bibe dewletekî serbixwe eger bixwaze? Ji bo wî yekî jî em ê piştgiriya wî hereketê dikin û em hêvîdar in ku mîletê Kurd li Kurdistana Başûr serkeve. Û îstiqrar were li Rojhilatî Navîn, biratî were, aşîtî were. Bo wî yekî jî em li vê derê me biryar da û em dixwazin ser vî meselê behs bixebitin û bo wî jî em hatin cem cenabê we û carekî din daha gelek spasî we hemûyan dikim. Û jî carekî din bi xêr hatin. Xelat be ji we re. Belê, li serî de jî yanî Ji roja ku rayedarên Kurdistana Iraqê di serokatiya Serokê Birêz Mesûd Barzanî li Selahaddîn civiyan û biryara xwe dan, gotin em ê 25 Îlonê em ê biçin referandûmê da ji bo biryara derheqa siberoja Kurdistanê de bira gelê Kurd biryara xwe bide. Ji wê rojê û heta îro em heman tiştî dibêjin. Em dibêjin weka her gelê, hemû gelê, gelê Kurdistanê jî heqê wî heye, vê heqekî rewa ye, derheqê siberoja xwe, biryara xwe ew bi xwe bide. Û em vê jî dibêjin, her tim me gotiye, em ê ji niha pê de jî bêjin, gelê Kurdistan ne bi tenê Kurd, Kî li Kurdistanê li ser xaka Kurdistanê çi gel hebin dijîn, ji kîja netewî, ji kîja olî, ji kîja mezhebî bin, bi tevayî wê gelê Kurdistan wê biryara xwe bide ka derheqê siberoja wî de ji bona wê çi bi xêr e, serxwebûn an tiştekî dî an federatîf ev yanê halê wez'a ku îro heye belkî dewama wî jî biryar bidin ew ya min nizanim her çi biryar bidin. Ji me re jî û ji temamê însanê di re jî û van dewletê ku cîran in wek Tirkiye û Îran û ê din jî dewletê ê herêmê û van gelê ku dîsa li van devera dijîn cîranê Kurdistanê ne ji te re lazim e ku rêzê li ber vî biryarî bikin. Kî çi yanî li xweşa wî neçe jî. Ev yek. Ya diduya Ê weke Tirkiye û Îran dilgiranî nîşan didin, dibêjin çima biryarekî wisa dan, çima diçin referandûmê. Erê metirsiyê wan yanê tiştê ku metirsî ji xwe re dibînin em wan jî fehm dikin, lê em ji wan re jî viya dibêjin. Em dibên ger û dixwazin nakokî û meseleyê vê herêmê bêne çareserkirin, destê biratiyê dirêjê Birayê xwe yê Kurdistanê bikin, biratiya xwe nîşanî wan bidin, li wan xwedî derkevin. Wî çaxî wê ji we re jî çêtir be, ji we re jî bi xêrtir be. Em bawer dikin wê mesele û çareserkirina meseleyê ê vê herêmê jî wê hêsantir be. Baweriya me bi vî şeklî ye. Lê çi qerar derkeve bira derkeve. Piştî ku gelê Kurdistan biryara xwe da, piştî vî biryarê gelo wê siyaseta Kurdistanê wê çi biryar bide ew ya jî hine diyar. Çima ne diyar e? Belkî mimkin e ku piştî ku gelê Kurdistan gotin em serxwebûnê dixwazin, em Kurdistanekî serbixwe dixwazin, belkî siyaseta Kurdistanê belkî Desthilata Kurdistanê ji Bexda re bêje bêje vayê. Hatiye astekî wisa ku êdî miletê me, êdî gelê Kurdistanê di wê bawerî de ku carekê dî em bi hev re nikarin bimeşin. Vêca hûn jî helwesta xwe, halê xwe carekê dî dênin ber xwe û biryareke nû bidin. Gelo em ê wek çawa ku destûra Iraqê hat nûsandin, em ê li wî gorî hûn ê dîsa mafê me nas bikin, hûn ê heqê me nas bikin, hûn ê karibin Bi me re bimeşin yan na vêca biryara xwe hûn bidin. Belkî vîya jî bêjin. Ew ya ne diyar e, em nizanin. Lê em vê dibêjin, ew kesê ku li Selaheddîn kom bûn temsîlkarê gelê Kurdistana Iraqê ne. Bi hindikayî 95% însanê Kurdistan li wê derê temsîla wan pêk hatiye li wê civînê de. Piştî ku mele jî biryara xwe da, bi piranî biryara xwe da, dîsa ew zanin, ew temsîlkarê wan zanin. Şert û mercên ê siyasî û ê cografî gelo musaîd e ji bo serxwebûnê yan na? Ew jî dîsa çi biryarê bidin, em ji wê biryarê jî em dibêjin ji her kesî re lazim e ku rêzê lê bigirin û ew jî qebûl bikin. Ji we re jî qewet be. Spas. Em dua dikin em bin Hem ji bo gelê Kurdistanê hem ji bo temamê herêmê ev însanê ku li vê herêmê dijîn ji kîja miletî bin, ji kîja olî bin, ji kîja mezhebî bin, ji kîja çandî bin ji teva re em silh û aşitiyê dixwazin. Û em dixwazin ev mesela ev kêşeya Kurd bi şekilekî aştiyane û di nava selha wî de bê çareserkirin. Û heta çareser nebe dê meseleyê me xelas nebin. Dê şer û pevçûn û nexweşî wê berdewam bin. Em jî bi dilekî safî û samîmî em dixwazin ku her mesele çareser bibe û bê xwîn û bê êş û bê elem. Qewet be ji we re. Gelek spas mala we ava.